Silav roj başê var baş hevan hêvî derim herkes baş e. Min jî tam dest bi weşanê dikir, dengê xwe kontrol kir. Hevan wezîr û dixwazim bernameyekê ji we re pêşkêş bikim di derbarê meseleyên li Rojavayê Kurdistanê de li hevkirina enekese peyê de ber bi Kuderê ve diçe, heta Kuderê li hev kirine, nakokîn di navbera wan de çine. Wekî din jî li Parlamentoya Ewropayê her sal konferansa Kurd pêk dike, êdî bi yekê evneşopiyekî ka îsal çi hate axaftin, kî li wê dirê bû. Em zanin Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakiran jî li wê dirê axaftinekî kir. Em ê qismekî cihî bidin fikra wî jî ka di derbarê pêvajoyê de çi agahiyên nû parve dike. Em hema wextman nekin, em dest pê bikin eger hûn jî hazir bin. Bi vî şeklî em dikarin bidomînin. Em pêşî cih bidin kîjan mijarê hevanno. Niha Wezîrê Dadiyê Tirkiye di derbarê berdana Selaheddîn Demirtaş de him tişt gotibû. Hûn zanin ev demekî ji bo berdana Selaheddîn Demirtaş gotin hene di nava civakê de. Ez hemaviya parve kim. Yani dibêje tiştekî wisa tune ye. Wezîrê Dadiyê Tirkiye berdana Selaheddîn Demirtaş ne di Rojava Medeyê dibêje. Yılmaz Tunç li ser îdayên berdana Selaheddîn Demirtaş diyar kir ku tiştekî wiha di Rojava wan de tune ye. Doh hatibû îda kirin. Demirtaş wê beriya cejna Remezanê yani beriya yekşemiyê wê were berdan. Çawa derketibû ev gotin hem birayê wî tiştekî wisa xwestibû. Ez bawer dikim tenê hêviyê xwe anî bû ziman û her wiha parêzerekî din jî hêviyê xwe tenê anî bû ziman ama di nava civakekê de şaş hate femkirin ji ber ku civak li bendiyê were berdan. Serokê berê yê HDP Selaheddîn Demirtaş ku ji sala 2016 ve girtiye piştî banga Öcalan navê Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan, Serokê MHP Devlet Bahçeli û Abdullah Öcalan anîbû rojevê di peyamekê xwe de gotibû ji bo ku ev sê reberên ji bo aştiya Tirk û Kurdan ala rojata navîn înîsyatîv wergirtine serkeftî bin, çi ji destê min tê ez ê zêdetir bikim. Birayê Selaheddîn Demirtaş doh li ser hesabê xwe medya civakî peyamek belav kiribû, gotibû belkî sibê belkî ji sibê jî zûtir Selaheddîn Demirtaş wê di nava me de be. Yani xwe bigîne cejna Remezanê jî. Li ser vê yekî Wezîrê Dadiyê Tirkiye Yılmaz Tunç daxuyaniyekî belav kir, eşkere kir ku berdana Selaheddîn Demirtaş ne de rojeva wan de ye. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê ji xwe hûn zanin di sala 2018 de biryar dabû Demirtaş were berdan lêberê Recep Tayyip Erdoğan Serokkomarê Tirkiye di derbarê vê biryarê de gotibû em ne girêdayê vê biryarê ne. Yani ne em biryara Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê nas nakin û pêva girêdayê gotibû em destûra bingehîniya Tirkiyê jî nas nakin. Velhasıl Selaheddîn Demirtaş hêjî girtiye. Em derbasî meseleyên din bibin, em hêvî dikin ku were berdan di demekî herî kin de. û her wiha Rêzdar Öcalan jî divê were berdan ji bo pêvajo pêş bikeve. Madem basa aştiya Kurd û Tirk dikin, ê ku bikaribe înîsyatîv bigire, ê ku bikaribe rêxistinê bi rêve bibe ew bi xwe ye, divê were berdan. Ev jî ji xwe rêveberên kecekê di her firsendî de dibêjin vê yekê. Niha li İsraîlê çetqewme doh me bernameyekê çêkiribû Faysal Dalî rojnameger nivîskar pir xweş îzah kiribû tekîliya Kurd û İsraîliyan divê çawa be û bi vê vegirê de jî hin pêşniyazî wî hebûn. Niha pir behsa İsraîlê tê kirin ku em binêrin İsraîl li rojata navîn di nava kîjan hereketan de ye. Artêşa İsraîlê dîsa li Xezayê dest bi êrîşan kir. Herî dawî berdevkî Hamasê bi navê Abdullatîf Qanû li Xezayê hate kuştin. Medyaya İsraîlê doh diyar kir ku Abdullatîf Qanû hatiye kuştin. Medyaya fermiya Hamasê jî ragihand berdevkê wê bi navê Abdullatîf Qanû yani piştrast kiriye ku li Cibaliyeya Xezayê di encama bombebarana İsraîlê de jiyana xwe ji dest daye. Li gorî Hamasê di aynê êrişê de gelek sivîl jî hatine kuştin û her wiha birîndar bûne. Medyaya Amerîkayê jî ragihand ku ji dema ku İsraîlê dubare dest bi êrişan kiriye, 6 fermandarên Hamasê ên li herêmê hatine kuştin.
Li gorî daxuyaniya Wezareta Tenduristiyê ya Xezayê di vê hefteyê de herî kêm 803 Fîlîstînî hatin kuştin, piraniya wan jin û zarok bûn. Piştî destpêkirina dubare ya êrişên İsraîlê, Serokwezîrê İsraîlê Benyamin Netanyahu Hamas sûcdar kir ku red kiriye agirbestê dirêj bike, a roja çarşemê jî şiyarî da wê koma Fîlîstînî ku eger di demekê nêz de wan dîlên di destê xwe de azad neke, İsraîl wê Xezayê kontrol bike, bi temamî bikeve wê derê. Tevgera Hamasê jî bersiva gefa Netanyahu da û ragihand ku eger İsraîl êrişên xwe li Xezayê ranewestîne, ew ê dîlên di destê xwe de bikuje. Yani ancak İsraîl dikare bi kefen wan teslîm bigire. Bersivekê ecêb e. Niha hevanno ev tekîliya enekesê û PYD li Rojavayê Kurdistanê ez bi qismî bahs bikim ji ber ku hin serî set lehvatin çêneviye. Dixwazim hinekî bahsa wê meselê bikim, rola enekesê. Em hema bi vî şeklî dest pê bikin. Her tişt tekûz e, deng baş e, deng baş tê we. Mikrofona me hêjî nehatiye, ez aniha ji kompîterê dîrekt ji mikrofona kompîterê ev dengê min tê qeydkirin. Ez dibêjim merû dikare pê îdare bike heta ku ev mikrofona min a vê derê a ya xwe pê kat. Yani ez ji kalîteya vî dengê nerazî me. Normal dibe em bikaribin mikrofonên profesyonel bikarbînin. Ez di nava hewlanan de me. Tamam e. Hevan niha ev demekî enekesê û rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê di nava hevdîtinan de ne, didin distînin. Di naberê de Fransa heye, Amerîka heye. Bi taybetî Fransa pir zorê li enekesê dike, dibêje biçe bi rêveberiya Xweser re hevdîtinan pêk bîne. Eger tu qebûl dikî bike, eger tu qebûl nakî, êdî ev sîstem, ev pergala heyî wê bi vî şeklî dewam bike. Yani tiştekî ji destê te nayê. Divê tu destê xwe zû bigirî û van şertan pêk bînî. Yani şertekî wisa mezin jî tune. Çi ye? Yani di tekîliya bi Şamê re erê ev jî ji YouTubeê ji min re mesaj tîn. Bi tekîliya bi Şamê re divê yekrêziya Kurdan hebe. Daxwazên netewî ê Kurdan di yek dosyayê de pêşkêşî rêveberiya Şamê were kirin. Hebûna te muhîm e. Sibê du sibê bila îtiraz çêneve. Amerîka jî di naberê de ye, Fransa jî di naberê de ye. Bala we bikişînim ser wî yekê ku General Mazlûm Ebdî jî weke bêalî tevdigere di diyaloga di navbera enekesê û PYD de. Ev jî girîng e. Xwaweke alî nîşan nade. Li ser mijarê berdevkê Encûmena Niştimanî ya Kurd enekesê xwe îfade kir. Faysal Yusuf di Rûdawê de axivî dibêje di navbera me û PYD de tu pirsgirêk nemane. Faysal Yusuf çi dibêje? Enekesê ne tenê partiyekê ku ji 16 partiyan pêk tê. Enekesê ne tenê Encûmena Êzidiyan e 22 rêxisinin civaka sivîl û kesayetiyên deverên Kurdî di nav de cih digirin. Ew her wiha yekhelwestiya Kurdî projeyekê. Yani enekesê her wiha projeyekî yeketiya Kurdan e jî dibêje. Ji sala 2012 heta 2020 nêrina Kurdî ya hevbeş bi qasî ku hebû, enekesê dixwest Kurd yek helwest bin. Dema vê dawiyê dîsa di serpereştiya Serok Barzanî dibêje yekrêziya Kurdan hate guftûgo kirin wekî yên berê. Divê me gotiye tu pirsgirêkê me bi partiyên din ên Kurdî re tune ye. Dema ku em û PYD karibin li hev bikin nakokiyên di nava xwe de dayinin aliyekî bi partiyên din re jî tu nakokî me wê çênebin. Piştî civîna 18 mehê ya ku me bi PYD re pêkanî li ser hin tiştan me li hev kiriye. Me wekî enekesê ew civîn erênî dît. Me naverok ji pêkhatiyên enekesê re jî ragihand. Em li hêviyê ku PYD jî bi partiyên di nava xwe de bi partiyên derdorê re vê yekî nîqaş bike. Em niha li bendê ne ku partiyên Kurdî bi temamî li ser hin prensîbên hevbeş li hev bikin. Yusuf li ser nakokiyên xwe û PYD anî ziman me li hev kir tu pirsgirêk di navbera me de tune ye, nemane dibêje. Civîna wan û PYD bi çavdêriya Mazlûm Ebdî û Amerîkayê hatiye kirin. Beriya niha ez bînim bîra we Serokê Enekesê Mihemed İsmaîl jî ragihandibû ku peymana wan ya ku wan li hev kiriye li ser du xalan
Yekem di derbarê helwesta Kurdan ya li beramberî Siberoja Sûriyeyê ya duyem jî di derbarê çawaniya bidestxistina mafê Kurdan li Sûriyeyê. İsmaîl teqez kiribû ku şandeyê hevpariya Kurdan wê balê bikişîne ser nenavendîbûnê weke daxwazeke sereke Kurdan li Sûriyê. Yani Kurd dema ku diçin Şamê daxwaza wan a sereke pergaleke nenavendî be yani ademî merkeziyetçî. Sûriye ne tenê ji Şamê were birêvebirin yanî rêveberiyên xweser werin xurtkirin, zêdekirin. Ev mühîm e. Enekesi û PYD Hicdê Adarê li bajarê Hesekê bi amedebûna fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mazlûm Abdî û nûnerên Amerîkî civiya bûn. Fransa jî ketibû dewrê ji wan re gotibû ji eger hûn bi PYD re bi rêveberiya xweser re li hev bikin û nekin ji xwe wê kar her berdewam bike. Yek ji şertên PYD ew e rêveberiya xweser bi enekesî re li hev bike ew jî qebûl bikin ku ev peymana Edenê bi temamî were fesihkirin ji holê rabe. Hûn zanin di navbera dewleta Tirkiye û rejîma berê a Şamê de a rêveberiya Esed heta bavê Esed de peymana Edenê heye. Ew jî bi qasî 5 kilometre dewleta Tirkiye dikare bikeve nava sînorên Sûriyê ji bo ewlekariya xwe. Ev peyman divê temamî bi dawî bibe. Îja hevan do niha enekese herçend di nava diyalogê de be jî herçend bibêje ku ev ji sala 2012 vir ve em li pê diyaloga navxweyî ne yani anha yani tam sedî sed newisa ye. Em dizanin yani em di çapemeniyê de jî bûn şahed ku enekese di koalîsyona muhalefeta Sûriyê de cih digirt ku ji alî Tirkiye ve dihate birêvebirin û pir caran li hember şervanên Kurdan ketin nava bêrêziyê jî li Efrînê bi dewleta Tirkiye re tevgeriyan. Di şerê li hember pira Qereqozaxê û her wiha bendava Tişinê de li cem muhalefeta Sûriyê yani ew çeteyên dewleta Tirkiye li cem wan cih girt. Îja vana hemî divê êdî merû dayîne aliyekî çünkü dema lihevkirinê ye. Yani îjab nake merov nakokiyê xwe daîma di her firsendê de derbixe pêş. Madem ki enekese qebûl kiriye ku êdî bi rêveberiya xweser re li hev bike divê mirov heqeten xweş pêşwazî bike. Tamam. Yani tiştê ku mirov li ser li hev neke tune ye. Çünkü mesele aramî huzûra milletê herêmê ye. Mesele tiştekî ku mirov wekî partî rêxistin bi dest bixe tune ye. Dewlemendiyên rêxistinan tune ye. Her tişt ji bo rêvebirina aramiya sivîlan. Divê millet karibe xwe bi xwe birêve bibe, partiyên siyasî di xizmeta millet de be. Berjewendiyên partiyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê wê tu jarî çênebe. Yani şaş e. Li deverekî eger rêveberên partiyên siyasî ji gel dewlemendtir bin li wê derê gendelî dizî heye. Rojavayê Kurdistanê rê nade vê yekê. Yani bi qasî ku em zanin yani mantıqa siyasî ya rêveberiya xweser rê nade vê yekê. Rêveber ancak ji bo xizmetê hene. Ew jî di demên pêşme de wê pergala hilbijartinê çêbibe. Wekî din hevan da. Niha di derbarê enekesê de ez tiştê negatif nabêjim. Heta niha bi opozisyonê re bû. Bi Tirkiye re tekîliyekî wan ê rast rast hebû. Ama tiştekî pir xweş çêbû. Wan xwe vekişand ji vê opozisyonê. Niha di nava wan de cih nagirin. Elbet tekîliyê wanê li ser bingeha dostaniyê muheqeq heye. Ew ê dewam jî bike. Yani însan ji nişkeve hemî dostê xwe cî de nayêre. Dîsa jî çi dibe bila bibe mirov divê deviyê xwe ji hev û du re vebike. Hêdî hêdî. Eger îcab bike mirov rêveberiyan dikare biguherîne, rêveberên her du partiyan jî. Wekî din li Parlamena Ewropayê Konferansa Kurd em hema bas bikir hevanno. Li wê derê hin hevalên me hene belkî di demên pêş de em bikaribin wan beşdar bikin bernameyekê taybet mirov çê bike. Gelekî baş dibe.
Lê ez ji niha ve agahî bidim we beriya salan konferansa Kurd alê Yekîtiya Ewropayê dema ku çêbû, organizatörê wê derê telefonê min jî kirin pir cara pir salan ez jî çûme tevlî bûme. Carnan 2 roj, carnan 3 roj dewam dike. Ya îsal ew baş e. Yani rêveberên siyasî ên Kurd Rojava Kurd û Kurdistanê tînin dixin Rojava Ewropayê. Bi rêya Parlamentoya Ewropayê piranî derdorên kenekî organize dikin û ji Tirkiye partiyên siyasî tên tevlî dibin. Ne tenê HDP, Dem Partî yani ne tenê partiyên Kurdistanê ji derdorên Tirkiye jî gelek kes tên tevlî dibin. Ez hema ji we re bêjim kî tevlî biye, kî çi gotiye li Parlamentoya Ewropayê. Mesela îsal hinekî taybet bû ji Rojavayê Kurdistanê jî İlham Ahmed li wê derê bû, gotibû di derbarê lehevkirina di navbera Qesedê û Heteşê de rêveberiya îro ya Şamê de heta ku di destûra bingehîn de her tişt bi zelalî neyê nivîsandin û di pratîkê de neyê pêkanîn, tu peyman derbas nabe. Aniha niyet her du aliyan niyeta xwe beyan kiriye ama garantiya tiştekî tune ye. Ji bo garantiya tiştekî hebe di destûra bingehîn de were bicihkirin ew jî têr nake dibe di pratîkê de were pêkanîn ancak wisa. Di pratîkê de eger neyê pêkanîn di destûra bingehîn de hebe dibe garantûriya navnetewî jî hebe. Mirov girêdayî hin deran be. Çünkü li welatekî tu dikarî destûra bingehîn de her tiştî binivîsînî ama pêk naye. Wextê ku pêk nayê mana wî çi ye? Îjar li Parlamentoya Ewropayê di konferansa Kurd ya li Parlamentoya Ewropayê de rojeva sereke banga Abdullah Öcalan û berpirsyariyên Tirkiye bû. Nazdemîn konferansa Yekîtiya Ewropayê Tirkiye, Rojhilata Navîn û Kurd ev navê konferansê ye yanî navê konferansê Yekîtiya Ewropayê Tirkiye, Rojhilata Navîn û Kurd. Di roja duyemîn de dewam kir, mijara îro Tirkiye û sîstema cîhanê ya nû bû hat wisa bû. Di rûniştinê de ku ji aliyê akademîsyen Latife Akyüz ve hate birêvebirin, a rojnamevan Ferda Çetin, parlamenterê Stenbolê yê CHP Sezgin Tanrıkulu ji zanîngeha Vîyanayê Hüseyin Çîçek, ji zanîngeha Wageningенê Jost Yongerden jî axivîn. Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakirhan jî axivî. Banga Öcalan dibêje ji bo çareseriyê mîna manîfestoyê ye. Kî dibêje Sezgin Tanrıkulu. Bi rêya online tevlî bû ji ber meseleyên protestoyên li Stenbolê nekarî li balafirgehê sar be were Brukselê. Ji ber vê yekê bi rêya înternetê ancak karî tevlî wê konferansê bibe. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, Banga Öcalan weke manîfesto pênasê kir. Dibêje lêbelê AKP û desthilatariya heta niha berpirsyariya xwe bi cih neanîne. Berovajiyê vê yekê kiryarên tund kirine ji bo rêxistin karibe kongreya xwe pêk bîne, li şûna ku helwesteke hêsankariyê nîşan bide, yanî rêya wan vebike, karê wan rehet bike, çi dike tam berovajî karê wan hêsantir dike. Operasyonê eskerî pêk tîne. AKP heta niha tekildarê pêvajoyê agahiyeke şember vekirî berbiçav nedaye civakê dibêje Sezgin Tanrıkulu. Rojnamevan Ferda Çetin jî anî ziman ku Tirkiye li hin deverên Sûriye, Iraq û Rojhilata Navîn bi cih bûye, li Iraqê heştê baregehên wan hene, li Sûriyê jî bi aynê rengî baregehê wan hene. Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê her wiha Ewropa vê yekê dibînin û jê aciz ninin jî. Berovajiyê vê yekê bi hincetên ewlekariyê îdia dikin ku Tirkiye mafdar e. Ege em wan nebînin, em ê nikaribin tekiliyên Ewropa û Tirkiye normal bibînin. Ferda Çetin tekiliyên welatên Yekîtiya Ewropayê yên bi Serokkomarê Sûriye Ehmed El-Şarara jî rexne kir. Dibêje wê di demekê nêz de serdana Ewropayê bike Ehmed El-Şara, halbûkî ev kes beriya niha yek ji lîderên El-Qaîde bû, fermana gelek komkujiyan dabû, tenê kincê xwe guherandiye, bi guhertina kincan jî nabe ku nêzîkatiyekê bi vî rengî were nîşandan. Lewma li gel axaftina li ser kiryarên desthilatariya AKP yên li Sûriyê divê em helwesteke cuda nîşan bidin, divê em helwesta Yekîtiya Ewropayê jî bi vî şiklî binirxînin. Yani Ferda Çetin bi kurtasî tekiliya Yekîtiya Ewropayê ya bi El-Şarara ya bi Heteşê re rexne dike ya Amerîkayê jî.
Ama bi qasî ku em zanin Amerîka vê gavê hinekî bêdeng e di derbarê HTŞ de. Yani wisa pir xwe nêz nake. Destê xwe dirêj nekiriye heta niha fotorafek jî nekişandiye bi El Şarara. Rayedarên Amerîkayê. Wekî din Jost Jonger dengên jî evanî ziman li Tirkiye li şûna pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke Tirk ya 100 salî heye. Divê em li ser vê baxfin nîqaş bikin. Ji bo çareseriya vê pirsgirêkê banga Abdullah Öcalan dîrokî ye. Divê alî hemû guh bidin vê bangê. Ji bo pêkhatina aştiyê bang divê bi cih were anîn. Ji ber ku sala 2009 pêvajoya di navbera Tirkiye û PKK de dest pê kir, bi rengekî neyînî beencam bû. Ji bo ev rewş dubare nebe, divê rêyên ragihandinê bêne vekirin, astengî ji holê bêne rakirin. Abdullah Öcalan û rêveberên PKK karibin hev û di bibînin. Dewlet divê berpirsyariya xwe bi cih bîne, dibêje hêvîdaram Abdullah Öcalan vê carê muxatabekî karibe peyda bike. Ez bang li welatên Yekîtiya Ewropayê dikin ku PKK ji lîsteya rêxistinên terorîst derbixe. Dibêje siyasetmedarê Ewropî Jost Jonger den. Ev jî muhîm e tabî. Hevserokê Dem Partî Tuncer Bakirhan jî di wê civînê de ragihand ku ew çareseriya pirsgirêkê Kurdan ne wekî terciheke siyasî lê wekî mecbûrî, neçarî dibînin. Got, hinek ders hene ku divê ji dema borî bêne wergirtin, em pêvajoya çareseriya ya beriya niha bi berfirehî nîqaş dikin. Em partiyekî wisa ne ku di vî warî de li ser mijarê ku em kêm mane em xwe rexne dikin. Li gel hemû kêmasiyan, pêvajoya çareseriya ya derbasbûyî baweriya civakî, baweriya bavakirina demokrasiyê afirand, ji aliyê xweşguzariya aborî ve jî pêşketineke ciddî çêbû. Yani di demên pêvajoyên berê de hem di meselê aborî de hem siyasî de hem mesela turîzmê de aramiya di nava civakê de tiştên pir baş çêbûn di dema pêvajoyên aştiyên berê de. Ama wextê ku pêvajo xira dibe, şer dest pê dike, însan dimirin. Çareseriya pirsgirêka Kurdan gelek derfetan bixwaretîne, dibêje Tuncer Bakirhan. Çareseriya pirsgirêka Kurd tabii ki pir imkanan çêdike lê di pêşiya vê mijarê de hevsengiyên navxweyî û derveyî hene. Di demên dawiyê de girtina serokê şaredariya bajarê mezin ya Stenbolê Ekrem İmamoğlu mînakeke pir berbiçav e ku hukuk hatiye bin pêkirin û ji holê hatiye rakirin. Bakirhan di derbarê İmamoğlu da tiştekî balkêşî dibêje. Yani heta kîjan astê ew piştgirî didin çalakiyên protestoyî yên li wê derê. Pir vekirî daxife dibêje em bi devkî em piştgirî didin protestoyan. Em van êrişên li ser şaredariyê li ser çalakvanan protesto yani em şermezar dikin. Lê aniha em weke partî di nava xebatekî pir berfireh tene behsa pêvajoyê dike. Ev dikare ara li ber demokratîkbûnekî wisa berfireh ve bike ku êrişên wî rengkirî komple werin sekland. Yani xebatên me ji van protestoyan mezintir e. Di wê manê de dibêje. Ji bo wî dibe eger em di nav de cih negirin, nayê wê maneyê ku em xwe jê dûr digirin. Tê wê maneyê ku em meşgûlin. Bi çi re? Bi tiştek wisa re ku ji van protestoyan mezintir e ku dikare çareseriyên hin mezintir bi xwe re bîne ku tiştên wisa rezaletên bi vî rengî, kaosên bi vî rengî li Tirkiye rû nedin. Ew jî mantiqekî cuda ye, baş e. Di derbarê zext û êrişa li ser çapemeniyê de jî ez bînim bîra we Sözcû TV bi qasî 10 rojan wê were girtin ji ber axaftinên mîvanan, spîkeran. Bakirhan diyar kir ku li Tirkiye sansûreke berbelav jî heye. Rêya medyayê alîgir hatiye vekirin û zexteke ciddî li ser medyaya muxalif heye. Îro bi sedan kes ji ber parvekirinên xwe yên li ser medya civakî hatin binçavkirin. Malperên nû çiyan têne girtin. Fikrekê heye ku dixwaze her kesî bîne aynî rêzê de bi cih bike. Li gel van li Tirkiye pirsgirêkeke destûrî jî heye. Destûr nirxên hevbeş û civakî esas nagire. Destûra bingehîn a navendî ne destûreke ku tê de ciwan, jin, kesên din
cih bigirin û yan jî wan li xwe bigire. Destûra vegihîn wana li xwe nagire. Siyaseta ku bi pêşengiya Kurdan la rojhilat navîn tê meşandin, hêjayê pesnê ye. Ev pirsgirêk rast bandorê li Ewropayê jî dike, demokratîkbûna Tirkiye jî dike, di heman demê de bandorê li Ewropayê jî dike. Siyaseta ku bi pêşengiya Kurdan la rojhilata navîn tê meşandin, siyaseteke pir demokratîk û hêjayê pesnê ye, dibêje Tuncer Bakirhan. Wekî dên li ser kîjan mizaran bas dike? Tirkiyeyeke aram li herêmê wê di nava Ewropayê de jî giring û kêrhatî be. Aştiya navxweyiya Tirkî wê rast bandorê li pêşketinê li Sûriye û Iraqê jî bike. Ev jî wê koçberiya ber bi Ewropayê ve bide seknandin. Ew ji vê tiştê pir hez dikin Ewropî. Bila koçberî were seknandin êdin nexeme. Aştî û demokrasî wê destkeftiyeke dîrokî be. Em ji bo vê yekê dixebitin, dibêje Tuncer Bakirhan. Hevan no îro roja şanû a cîhanê ye, yanî roja tiyatro a cîhanê ye. Ka bi çend gotin em bas bikin, min ji ajansa Rojnûs nûçeyekî girtiye. Nûçe analîz e, tiştekî xweş e, gelek kêfa me hat ji wê mantiqê re. Bi destûra we ez hema buhara parvê bikim. Roja şanû a cîhanê ji can roja şanû a cîhanê şanû da ket kolanan. Şanû canan da dikeve kolanan jî. Şanû ne tenê li salonan, canan li kolanan jî tê kirin. Ez ana qismekî basa ew ê bikim. Dîroka şanû min ev nivîs ji Rojnûsê girtiye. Hevalên ku ket tane vênivîsê berhev kirine, analîz kirine, anîne cem hev. Ez spas dikim ji wan re. Bi destûra wan ez vênivîsê buhara parvê dikim, ji we re dixwînim û bi vî şeklî keda wan jî vala naçe. Qenebe digihê jî armanca xwe. Îro 27 adarê roja şanû, roja tiyatroya cîhanê ye. Bi vî yekê ku komên şanoyê li cîhanê berdewam pêş dikevin, bi rêya şanoyê xwe peyam, daxwaz, rexneyê xwe digînin herkesî. Lê li Başûrê Kurdistanê ji ber ku desthilatdaran hinkî nedane vê hunera şanoyê, yanî hê jî qîmetê nedane vî beşê hunerê, niha şano ber bi lawaziyê ve diçe, rayedar xem jê naxwin. Şano yek ji kevintirîn û bi bandortirîn formên hunerê ye ku mirovan afirandiye. Vê hunera zindî şano kariye ji hezaran salan vir ve bidome, bi vê yekê jî ku teknolojî, medyayê nû hatine holê, hên jî kariye bi başî bi pêş bikeve. Pêşketina şano çawa çêdibe? Çêbûna rojeke taybet ji bo şanoyê dîroka wê vedigerîne yekemîn Kongreya Şanoya Cîhanê li bajarê Pragê li Çekyayê. Ew jî 27 adarê sala 1948 hate li darxistin. Ev bû gaveke destpêkê ji bo ku di 27 adara 1962 de li Parîsê bi sedema li darxistina festîvaleke şanoyê yan netewan di merasimekê de ew roj weke roja şanû ya cîhanê destnîşan kirin. Ji wê rojê ve peymangeha şanoyê ya navnetewî tê naskirin, nûnerên hemû şanogerên welatan tê de endamin. Ofîsa wê ya sereke li paytexta Fransa bajarê Parîsê jî heye. Em hêvî dikin ku şanogerên Kurd jî biçin wê derê, xwe qeyd bikin û bibin endam. Yani nûnerên hemû şanogerên welatan. Yani vê derê de Kurd tê de hene tune ne nizanim, eger tune bijî dibêje ji niha ve biçin tevlî şanogerên cîhanê bibin. Yani weke çawa ku ji bo nivîskaran pena navnetewî heye, ev jî bawar dikim ji bo şanogeran e. Salane gotara roja şanoyê ya cîhanê tê xwendin, ew gotar her salekî ji aliyê nivîskarekê şanoyê ve tê nivîsîn û dibe peyama şanogerên cîhanê. Li seranserê cîhanê şanoger vê peyama hevbeş ya roja şanû ya cîhanê dixwînin, yekemîn name ya roja şanû ya cîhanê ji aliyê nivîskarê Fransî Jean Cocteau ve hate nivîsîn. Destpêka derketina şanoyê vegerîne serdema Yunanan Antîk û Romayê. Di van serdeman de hunera şanoyê
tenê sedema nîşandana hunerî bû. Bi pêşbirêkan, bi hevkariyê bala civakê bi rêya şanoyê dihate kişandin. Li gorî çavkaniyan, mirov berê ku zimanê xwe bipêje, fêr bibe, tîp yan jî mirov navê heywanan bizanibe, yan jî mirov berê ku fêrî tîpan bibe, li endamên laş û wêneyan li ser dîwarên şikeftan ji bo guftûgoyê bikaraniye. Yani ev jî bi şikrekî tiyatroya digêje ta beriya ku însan alfabe zanibin. Heta dengê bilind, hawar, qêrkirin beşekî ji guftûgoyên di navbera mirovan de bû. Qonaxa jiyana mirovan weke şanoya demkî tê binavkirin. Piştî derketina olan yani bawerî, şano bo navendên perezgehên olî tê veguhestin, bi livîn û gotina duruşmeyên taybet, bi merasimên olî têne birêvebirin, weke spasdarî ji bo xwedeyên wan. Yani şano beriya niha di xizmeta mirovan de bû, piştî ku ol, dîn, bawerî derdikevin, êdî şano demekî dikeve xizmeta wan. Ne tenê şano, wan deman her tişt dikeve xizmeta wan. Nivîskar, mesela hûn bala xwe bidînin wextê hûn çi mûziya digerin, hemî resmên ku ressaman çêdikir, tev bi motîfên olî bû. Her tişt motîfên olî bû. Erê. Îja piştî vê meseleyê olî bi taybetî di dêran de, olê mesîhî de şano perçeyekî mezin ya merasimê wan bû. Li gorî çavkaniyên dîrokî, yekemîn şano ku weke mijarekî hunerê hatiye nîşandan, vedigere beriya 2000 salan. Her wiha li Iraqê jî perçeyekî ji vê dîrokê çandiye, yekemîn şanoya xwe di sala 1892 de lêîstiye ku şanoweke taybet bû ji bo perwerdiyê. Ev nivîs ji ber ku li Başûrê Kurdistanê hatiye nivîsandin, behsa Iraqê dike. Tabii mirov dikare hemî welatên Rojhata Navîn jî binirxîne ama ez bawer nakim şano li wan deran hebe. Şano bi giranî kültûrekî li Ewropayê, yani ji Yunanistanê dest pê dike, bi Romayê berdewam dike û li İngîltere jî pir bi ser dikeve. Hûn zanin zemanê berê di dema qiraliyetan de, wextê ku qiraliyetî serbest bû, însanan nedîwîrî bû weke niha li Tirkiyê yan jî zimanekî vekirî pergalê sîstemê rexne bike. Çi dikirin? Bi rêya şano ev rexneyên xwe danîn ziman. Yan jî çîrokên evînî hene, çîrokên evînî li ser sehneyê pêşkêş dikirin, niha ez ê behs bikim. Îja bi giranî pir demekî dirêj di dîroka mirovahiyê de şano bû wesîleya rexneya li îqtidarê. Hêjî wisa ye ama îqtidar jî mesela desthilatdarî carna dihatin li şanoyê godar dikirin, temaşe dikirin, xwe têda didîtin ew jî dikeniye. Têda dram heye, têda komedî heye ama dîsa jî bixwe dikeniye. Ama tu rabî eynî gotinê şanoyê bi gotinê normal bibêjî, dest û nêgê te girê dide ta dibêje zîndanê, belkî bikuje jî. Ama bi rêya şanoyê tu tînî ziman, tolerans nîşan dide. Ji ber vê huner mihîm e. Ey rêvebirên Kurdistanê, rêvebirên cîhanê, ji şanogeran hez bikin, zirarê nedin wan. Şanoger wekîlên milletin, berdevkê milletin, berdevkê civakê ne, neynika civakê ye. Ji ber vê yekê çi pêşkêş dikin bila bikin, divê azad bin. Hedef wan da rexne li îqtidarê heye tabii. Cureyên şanoyê ez hinek ji we re behs bikim. Şanoyê gelek cureyên xwe hene, her yek taybetmendiya xwe cuda ye. Mesela şanoya trajedî yek ji kêvintirîn cureyan e ku behsa çarenûsa karakterên navdar dike û dawiyeke xemgîn têda heye. Şanoya komedî heye û jî berovajî trajediyê hewl dide ken, şahî bixe nava dilê temaşevanan. Drama heye, cureyekê din e ku gelek caran behsa pirsgirêkên civakî û derûnî dike. Şanoya muzîkal jî ew jî heye.
cureyekê taybet e ku tê de stran, govend, tekilî diyalog dibin. Mesela şanoya müzikal aniha gelek li İngiltere tê pêşkêşkirin. Hê jî tê pêşkêşkirin. Canan bi saetan şanoyê ku 7 saet dewam bikin hene. Çi 7 saet hê zêdetir. Eger sebra we hebe biçin temaşe bikin. Li İngiltere, li Londonê hê jî ew cureyên şano têne pêşkêşkirin. Îjar li gel van hemû şanoyan, yani şanoya trajedî, komedî, drama, müzikal, her wiha şanoyekî absûrd heye, yani bêmane yani. Ku di sed sala bîstê de ew jî kete pratîkê, hewl dide bêwateyiya jiyanê nîşan bide. Şanoya beşdarî, şanoya kolanan jî heye. Ew jî du cureyên din in ku hewl didin sînorê navbera temaşevan û aktoran rakin. Yani wextê ku min got şano daket kolanan, ev kengê bû di sed sala bîstan de. Yani tu êdî li salonê şano li ser sehneyê organîze nakî, tu bi xwe dadkevî nava kolanan. Mesela însan heye perê wan tune, însan heye îmkanê wan tune, însan heye nikare were tevlî bibe yan jî salon gelekî teng e, însan nikarin jê fayde bibînin. Şanoger însanên wisa hêja û delal in, bi xwe dikarin dakevin kolanan û sehnê ji her kesî re pêşkêş bikin, ji her kesî re vê bikin. Ez ji şanogeran hez dikim ji ber vê yekê. Îjar bandora şanoyê li ser civakî ez ê bi çend gotinan bas bikim hevano. Şanoyê bandorekî kûr li civakê kiriye. Bi rêya şanoyê civak dikare xwe bibîne, xwe rexne bike, şano dikare pirsgirêkên civakî eşkere bike, ji bo çareserkirina wan fikrên nû pêşkêş bike. Her wiha di perwerdehiyê de hestê bedewî, rexneyî yani rolekî pir cidî dikare bilîze. Mesela di awayê rexnekirinê de dikare bedewbûnê bixe, estetîk bixe. Mesela wî rojê min Nîzametdîn Arin çima rexne kir? Mesela hunermend e hin tiştan kêm dibîne, dixwaze rexne bike. Îja rexneyên siyasî dike. Bixwe hunermend e dixwaze tevlî meseleyên siyasî bibe, rexneyên siyasî bike. Çi dike? Pir eşk rexne dike. Ji estetîkê dûr rexne dike. Mesela hunera resîm tîne dike xizmeta vî karê xwe û boyaxê qirêj bikartîne û gotinên xirab bikartîne. Mesela şikestinê, hilweşandinê bikartîne, kuştinê bikartîne. Yani bila ji holê rabe, bikeve, bimre. Vana li gorî usûla hunerê ne. Usûla hunerê bedewbûn e, estetîk e. Yani tu wextê tiştekî rexne dikî ji bo çêkirina tiştekî ye. Divê tu alternatîfekî wisa daynî ku tê de jiyan, avabûn hebe, devkenî hebe, xweşikbûn hebe. Însan tê de huzûrê bibîne. Ku însan nebêjin vaya şaş e, bibêjin çi tiştekî xweş. Ji wextê tu cureyekî wisa rexne dikî ku tam tu jî mîna xwe bersivan digirî. Bersivên küfür, heqaret ya çi îcab dike bikevî nava rewşekî wisa. Yani firqiya te û xelkê çi ye? Firqiya te û însanekî ji rêzê çi ye? Tu zimanê estetîkê dizanî. Tu zimanê estetîkê bi kar nayînî, wê demê firqa te û normal zarokekî namîne. Ji bo wî heyf e. Yani kek Nîzametdîn Arınç ez heta dawî li gel azadiya fikir û raman im. Heta dawî. Yani ama mesela ji min re nede xebera. Fîzîkî êrişê min neke. Tu bi zimanekî xweş çi qas kirî rexne bike. Di wê manayê de dibêjim. Ez bawer dikim ez hatim femkirin, ez dirêj nekim. Îja şano zimanekî pir cuda, zimanek estetîk pêşniyaz dike ji bo rexnekirinê. Îja ev jî bila bibe numûne ji bo hemû hunermendan.
îja şano di çanda Kurdî de li gorî çandên Ewropayê xwedî dîrokekê kevne dibêje ama ez pir nebawerim. Di sed sala yani li cem xelkê şano 2000-3000 sal berê dest pê kiriye. Belkî zêdetir. Ama li cem me ez bawer nakim dîroka şanoyê a qas kûr be. Hevano heta bi vî şeklî ez werim cem we erê şanogerê me bavê teyar bi vê wesileyê em bi bîr bînin li bendava Tişrînê şehîd bû di bombebarana artêşa Tirkiyeyê de. Bi vê wesileyê em bavê teyar û hemû hevalên me, milletên me, şervanên me ê li wê derê şehîd bûne em tev bi hurmet bi bîr tînin. Baş e hevano. Ez xatircwe bixwazim. Başê ez herim amedekariyan bikim eger ya hûn zanin mesele çi ye hevalê Orhan, ez carnan gotinên erebî bikartînim di kurmanciya xwe de bi zanebûn bikartînim. Mesela ji dibêjim resm, ne? Mesela, mesela jî erebî ye. Min zemanekî behs kiribû. Ez ji gotina resm hez dikim, ji gotina şeîr hez dikim, ji gotina edebiyatê hez dikim. Mesela ji edebiyatê re ez naxwazim bêjim wêje. Çünkü wêje ne estêtîk e. Wêje telefûza wî müzîka telefûza wêje pir xweş nayê guhê min. Ama edebiyat pir xweş e. Resm pir xweş e. Tiştê şeîr mesela nabêjim helbest. Nabêjim. Tu karî bêjî ama helbest tam têra şeîr nake. Tam têr nake. Ji ber vê yekê ew gotinên biyanî ku bi sedan salan hatine di kurmancî de bi cih bûne, êdî ew ne biyanî ne. Ew êdî xwediyê malê ne. Ew di nava kurmancî de mane, cih girtine û bûne Kurdî. Ji ber vê yekê resm ji bo min Kurdî ye. Resm çêke, resm bikişîne. Mesela fotograf zimanê Ewropî ye. Tamam ji Latînî tê. Fotografî. Bûye gerdûnî. Bila hebe di kurmancî de. Fotoğraf. Yani çima dibêjî wêne? Ez ji çi re bêjim wêne, çi re nebêjim wêne? Ez ji resm re bêjim wêne, ji fotograf re bêjim wêne. Vana gotinê li hev çêkirî ne, pişra çêbûne. Îja gelek gotin jî ez ji we re bêjim ji evê çêbûne. Di dema me TV vir ve gelek gotinên siyasî jî yani bi tevî hevalan ez bixwe bûme şahet, me bixwe çêkirine. Mesela pir gotin hene me bixwe çêkiriye di dema me TV de. Îro di nava civakê de ew qas bi cih bûye dema ez bikarnayînim heval me rexnet kirin vê çima bikarnayînî. Ya çawa bikarbînim? Îro naxwazim bikarbînim. Ew gotina ku tu zorê li min dikî ji bo ez bibêjim min çêkiriye. Ya mesela nabêjim ama hin gotinên ku îro kurmancî nava Kurdan de têya xeftin yani para min têde heye. Ez xatir ji we bixwazim hevalna. Hûn her hebin bi hêviya rojên xweş, azad, dem baş.